روژا سێشەمێ چارێ تیرمەها 2023 لە باژارێ عەفرینەیە ڕۆژاوای کوردستانê دەستگەها خێرخوازیە بارزانî navendeke rewşenbîrî vekir. Navê wê navenda Barzanî ji bo çand û geşepêdanê ye. Berpirsê tîma dezgeha xêrxwaziya Barzanî li Efrînê ji tora medyaya Rûdawê re behsa vêyekê dike. Piştiya Karîtasa Bajêrê Êsin dezgehê xêrxwazî Barzanî ev rol nav Efrînê navendek vekir bo pêşkeşkirina palpiştiyên rewşenbîrî û hunerî û her wiha li buwarê tenmiyê kar biketin. Ev navende hemî bajarokan çalakiyan cîbcî diketin. Her wesa bi tensêq digel navendên perwerdeyî yên tenmiye dewratên taybet bo ciwanan vediket. Li navenda Barzanî ji bo çand û geşepêdanê û nivîsgehên ser bi wê li navçeyên dinên Herêma Efrînê ku di her heftiyekê de 5 rojan kar dikin dê çalakiyên rewşenbîrî, behre, pîşe, geşedan û fêrkirina zimanê Kurdî hebin. حماده مهرو بجماعتي برزاني رهاتنا مركز ثقافي العفرين ذاكرنا مركز ثقافي بس برخوشة بداري قيمتي مازنا بالخوا فرددن ما وقتك بوفكي معنا حنية فرددن ما مدلسكين دعلمين اللغات رسمات وتنبور موسيقى دعلمين انجي تشتج ما محرمنا كان خديك اندج ما ربيلن بفكرنا في نافندي ولاتيين عفريني كيف خوشيا خواه درد برن پیروز به وافستا على كل إشكي برنده جا ملتي عفرين را جو كرد عفرين را امبرسر بلندن بفي افتتاحي في نوفيستي پشتی ارتجا 6 سباتا 2023 روژا 11 همان مه یکمین کاروان آلیکاریان ji dezgeha xêrxwaziya Barzanî derbasî Efrînê bû. Roja 12 Sibatê jî dezgeha xêrxwaziya Barzanî nivîsgeha xwe li Efrînê vekir. Bi vekirina vê navenda rewşenbîrî gaveke din ji bo alîkariya xelkên Efrînê tê avêtin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.